Çavê min sir dilim derde Tu xayînî destim berde. Çavê min sir dilim derde Tu xayînî destim berde. Weze herim xeribiye Keçi bese yakam merde. Weze herim xeribiye Keçi bese yakam merde. Ez herim tenabinim, hizri çava dibarinim. Ez herim tenabinim, hizri çava dibarinim. Ne bebextim ne xayinim, dile rezil dişevtinim. Ne bebextim ne xayinim, dile rezil dişevtinim. Beri temaşevan heja roja sisiya cejna qurbanê, cejna heciya, cejna xêr û bereketê, cejna ku ew cejne ku hemû kesên ku ê ku nava wan de şer û pevçûneke, ê ku dilê wan ji hev maye ku li wan li hev tên, ev cejna îda qurbanê we pîroz û bimbarekî be roja sisiya em li gel hevdûne cejneka bernameyeka taybet em li gel hevdûne. Îro bi taybetî mêvanê min in cûr bi cûr hene, kesên ku niha li mala xwe li me temaşe dikin, temaşevanê hêja, kesê ku niha li mala we mêvanê we ev de jî mala me ye, malika me ye, mêvanê min jî li vê derê ne. Bi taybetî temaşevanê jî ew kesên ku şeveqê do pêrê hanê şeveqê geriyan û mala geriyan îro hatine serdana kirine. Taybetî cejna we pîroz bimbarekî be ew kesên ku li ser ekranên TRT Kurdiyê ne yên dawiya hefteyê ne. Bernameyeka taybet ji bo du saetê em ê li gel hevdû bin bi stran û hunermenda û bi mamosteyê xwe yê hêja bi wek bêjin muzîsyenê me em li gel hevdû ne. Ez ê mêvanê xwe bidim nasîn lê tabî wek edet ku ez mazûvaniya mêvanê xwe dikim, dikam şekirê xwe em diyariyê mêvanê xwe bikin ku mêvanekî min heye Cemîl Oste. Hêjayên tu bi xêr hatî. Ser çavê min ser serê min re hatî. Ya te jî pîroz bimbarekî be Cemîl Oste. Me te wek yanî ya rast ez dibêjim temaşevan jî niha te wek şanogerekî lîstikvanekî te nas kirin. Belê belê rast e. Me dît ku ev Cemîl Oste jî bûye stranbêj, strana jî dibêje. Ez di pêşiya heneka de stranbêj bûm, me henek jî di navê re debas dikirin. Welle. Belê. Yani pêşî de te strana te digo? Erê erê albûmê min du heb albûmê min hene. Welle. Belê. Wê çaxê lîstikvaniya te derkete pêşiya dengê te? Derket pêşiya deng. Milet heneka hez dikir ji bo wê yekê. Êm em kêf û şahiyê hez dikin em Kurd in. Wisa? Em Kurd kêf û şahiyê zaf hez dikin. Li ser çava ser sere re hatî. Em ê sohbet bikin dîsa bi hevdu re. Îro temaşevan jî ku hûn dibînîn dî pêşkeşvan jî ji xwe zilam e tev tev strîn in. Ca gulek elhemdulillah baş e ku di nava me de ye. Gula Zeynocan hatiye. Zeynocan tu bi xêr hatî îda te pîroz mibarekî be. Îda ez da pîroz dikim. Binê şekrê delal li jorê ne ha. Yani ê ê zarokan xwarê ne ji te re bêjim. Yani te dibêjî şekrê delal ji xwe re bistîne. Şekrê delal bistîne qene. Me ew kiriye qene me got bira vana ji me re bê ew tîma me re bînin. Ser çava hatî Zeynocan. Ser çavê te ne jî. Tu ji Bilîsê. Nasa? Xelqê Bilîsê. Xelqê Bilîsê. Ser çava ser sere me behsa cejnê yê Bilîsê tu ji Bilîsê mezin bûyî nasa? E Bilîsê de mezin bûm. Niha tu li ku derê dijî? Stenbol de me Stenbolê. Tu li Stenbolê dijî. Ev tabî di nav xaniman de te dî li ba ba me Kurda şerm e. Se xanimek strana bêje ne wisa? Belê em baya zorluk jî Zorluk te kişandî ama dîsa jî em îdare dikerin. Wellahî ew diya te û bavê te divê merivan pîroz bike ji ber ku sebr û hedanê ji wan re heye divê lazim be qene destûrê dane te. Belê zaten desteka wan jî zaf piştê min heye. Belê. Mala te va em ê xeber dine me sohbet ke Zeyno can. Îro ca malûm em bi kurmancî diaxivin ca li vê derê stûdyoyê jî mêvanê min yên zazakî jî diaxivin heye Kekê Osman Îpekî. Kekê Osman roşanê şima bimbarek bo. Senînî tu baş î înşallah. Bol roşana bivînê xirab nêvînê. Homa şima razî bo. Tu senînî tu baş î? Ez rind a Allah pêxember şima ra razî bo. Ne wer rind bo. Şima rahat selamet înşallah. Elhamdulillah. Em ê bi taybetî temaşewan lê jî em hem ez ê bi kurmancî biaxivim. Kekê Osman jî ew ê bi zazakî ji me re qise keno. Em ê hem stranên zazakî jî em ê bi qise keno. Tu ji bi xwe ji ku derî? Ez ji Tunceli ra Til ra aslında Soyreg ra. Til ra. Ma albüm em kerd veto ma amey ma ma mîmanê şima bê. Oma tu bi xêr hatî ser çava ser sera hatî çiman de ser. Em ê sohbet bikin ji ber ku te stranên xweş ji bo me amade kiriye. Îro tabî li studyoyê Mêvanê me cûr bi cûr jî hene. Ew kesên ku kurmanciya wan zêde tune jî di navbera me de ne. Tu bi xêr hatî. Cejna te pîroz mimbarek e û her du jî pîroz mimbarekî be. Çok şahinim. Eh. Tamam. Tiraj, tiraj. Eh. Tu çawa yî? Tu baş rehet î înşallah. Em hinek te nas bikin. Navê min Îsmaîl e. Ez ji bajarê Konya me. Belê. Ji Qaza Cihanbeylî. Belê. Navê gundimî jî Qereqişle ye, Qirqişle. Ez pir silav dişînim a. Tu ji Konyayê bi xwe yî yan ji Cihanbeylî yî? Ez ji Cihanbeylî me erê. Gundê min ji Qirqişle ye. Em 200 ber sal berê em ji Adiyaman hatine Semsûrê. Belê. Em Kurdê Anatoliya Navîn ne. Belê. Ema kulturê me, muzîka me eynî dewam dike yanî. Mina Semsûrê, mina Urfayê, mina Diyarbekirê. Pêşiya bernameyê min te me xeber da te got abê zaf tişta ji min re nebêje kurmanciya me weke kurmanciya te baş e yanî. Sax be. Te xwe xilas dikî yanî ama ev mesele. Te xwe xilas dikim erê sıkıntı tune. Ser çava ser sera te cejna te dîsa dubare pîroz mimbarekî be. Sax bin. Temaşevanê ca me behsa Semsûrê kir ca deheb Semsûrê li ba hevdu rûniştine malûm e. Ba hevdu rûniştine birekê me Recep hatiye. Belkî Recep Ez bawer im hûn baş Recep binêrin belkî hûn Recep nas bikin li ser televîzyonê ku ew jî beşdarê pêşbaziyekî bûbû ya strana ne wisa? Erê. Di Popstar. Popstarê. Yani ev hevalekî me yê Popstarê ji li vê de ye Recep cî bi xêr hatî ser çavan hatî. Ez ê baş bigirim ê binir bigirim ê ser bigirim. Bi Xwedê ez ji te re dibêjim. Hela bê tu kîjan îkram kî kîjan îkram kî ew ê min e. Birekê Recep. Ser re bêm. Tê va kevîna tu genc î. Tu genc î, tu tortîlek ji te re bike. Ser çavê min hatî, ser serê min. Ê te re nekirî kê çi, tu jî vekirî. Ha, tê rakê di heb. Ez ê paşikê yekî ji te bistînim. Ser çava re demek te nas bikin birekê Recep. Tabî ez Adiyamanê me. Adiyamanê. Erê li Îstenbulê rûdinim. Îstenbul Teknîk Üniversitesi Konservatuarê dixwînim. Sala min ê çara ye. Îca ber wê jî ez Entabê min konservatuar dixwend, du sal e min xwend, derbazê Îstanbulê bîm. Tabî yarış me ez zimanê tirkî bêm 2013 Popstar. Dora bîm ikinci oldum orada. He. Em tezê jî devam dikin îşte bakalım hele bi xêrê Evê meselê Kêkê Recep, birekê Recep niha wisa zanî heke meriv ser qadê meriv karekî hunerê bike, senetekî bike, îdî meriv heya emrê xwe sonê me nikare de ji wî îşî berde. Heke tu pê pere qezenc jî nekî ya, cil û bergê de tune bê jî me îdî dikeviyê. Îdî dikeviyê, îdî dike ya Allah Muhammed Resûl. Erê walla. Ser çavê min hatî. Ser serê hatî. Îro me behsa cejna qurbanê me bike malûm e cejna qurbanê eyda qurbanê ye. Ê divê meriv li gor îslamiyetê, li gor usûla qaîdeya îslamiyetê divê meriv şerjê bike. Malûm e divê wisa be. Mamosteyê Mehmet Emîn Parlak hatiye. Seydayên tu bi xêr hatî. Cejna te pîroz mibarek be. Cejna we jî temaşevanê hêjan cejna gişa pîroz be înşeallah. Xwedê ji te razî be. Xêr bike mibarek dike vesîla xêrê qencî înşeallah. Amîn înşeallah. Ji ber ku cejna cejna qurbanê eyda qurbanê hecî niha li Mekkeyê Mukerreme, Medîneyê ne. Niha destê xwe vekirine dua dikin. Hêvî dikim ew duayê wan li gel me jî qebl in. Tabî Xwedê me tevî duayê wan bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dî Allah mexfîr lîl hac we lîmen dea lehu hac. Ya Rebbî tu hecî ef mexfîret bikî, ew hecî kê re dua bikin tu wan jî ef mexfîret bikî. Hezretî Umer sira diçû hecî, ya Umer îzna xwe xist pêxember got ez eme umrê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam Hezretî Umer re got la tensana mîn duaîke ya Umero, got min jî duayê xwe bîr neke. Sira hecî diçine hec hera diha dewam dikin. Diçin gavê dinê televîzyona 200 mîlyon hecî nika Mekkê ne. Eva diha dewam dike da hetanê roja Erefî yê herin. Gerekî meriv hecî diçe dê me re dua bikin. Em ji sira vê eyda hana pîroz de em dua dikin em bê ya Rebî tu me tevî duayê hecî di Mekkê, di Medînê Rewzeyê Mutahhere înşeallah me tevî duan bikî. Em ê behsa vê vê cejna vê roja girîng em ê bikin ka vê cejnê de bi taybetî divê meriv çi bike. Têdî malûm e fitre hene, qurbanî hene, zikat heye divê meriv xesasiyeta xwe di van roja de zêdetir jî nîşan bide. Em ê sohbeta vê jî yekî jî bikin. Temaşevanê jî malûm e îda qurbanê de têdî cejna qurbanê de yanî meriv qurbana şêrjê dike, goşt şêrjê dike. Şeveqê heya niha em radibûn me taştê dixwar yanî me zeytûna, firingiya ya jî penîr bû mast me dixwar. Ca vê şeveqê em rabûne em goşt dixwin. Yanî meriv tenduristiya xwe jî diqet dike yanî. Meha Remezanê meriv sêzûka rawo, gerekî meriv pêşe nimêja eydê neçûna camiyê meriv bixwe, vexwe. Ema di roja eydê duyê qurbanê de duyê nexwe ketê, duyê hûn we çûn nimêja xwe kir eyda we xelas bû, werne malê hemen bi goşt we ewa xwe vekin yanî. Sêzûka ewa xwe bi xeda xwe sêzûka bi goşt. Ev li gor îslamiyetê ne wisa? Tabi gor îslamiyetê. Gor îslamiyetê ca li gor wek bêjin zanistî ku îro doktorek jî hatiye KK Fikret Înal hatiye ser çavên min hatiye cejna te jî pîroz mibarek KK Fikret. Tu baş rehetî înşallah. Em ê hem behsa tenduristiyê bikin salixê bikin ku di cejnê de bi taybetî qurbana tê şerjêkirinê malûm e. Ê tabî divê meriv tenduristiya xwe saliqa xwe dîqat bike. Meriv kîjan nan bixwe ji ber ku şîranî gelek in. Niha baqlawa dayik dayikê me niha baqlawa çêkirine li ber me ne şekir. Divê me tenduristiya xwe dîqat bike. Bi taybetî me behsa meseleyên cûr bi cûr bikin ku mêvanê min jî li vê derê ne. Em ê hem bernameyeke xweş bi hevdu re derbas bikin. Çaya me ez barim hazir e. Ka ez rakim çaya çaya me jî ez mazûvaniyeke baş bikim xene. Kê kes dide? Hema doxtorê me şekrê mezin neda. Şekrê mezin hin neda. Şekrê mezin hin neda. Ka ez rakim çayekî. Çaya me were bira malûm e. Mazûvaniya me jî bira were cî. Mazûvaniya me jî were cî. Me ji vê de dest pê kir ca ez ji vê dere bidim te. Tedî malûm e di nav edetê kultura me de çay jî çay jî cihekî gelekî girîng digire. Riya zehf mezin e. Çay jî cihekî girîng digire ji ber ku şeveqê şeveqê çay. Piştê nîvrokî hê nanê nîvro dernay çay. Êvarê çay. Êvarê çay. Piştê ku piştê xwarinê dîsa çay. Yanî elhemdulillah çay di nav kultura me de gelekî cî girtiye. Wey afiyet noşî can wela divê Zeyno can divê min pêşî bitana te lê hema mamoste Fîkret li wê derê min rê. Mezinê me linkê hebin. Wisa. Piçik. Gotin gotin dibêje ya ya piçûka av ya mezina ca ji ber wî hema. Ka ka ku hûn ê tamam wana tev ji min re man. Ez ji vêna deynim vê derê. Zeyno can em ê ji te dewam bikin canê ka te kîja stran te ji bo me amade kiriye ka ez vîna jî deynim vê derê. Te çi ji me re bêjî Zeyno can? Rengek hebû me hevekî hareketli ye istersen. Wellahî Zeyno can. Govendê jî tevra govendê bikin. Em ê govendê jî bikin. E nabe pa. Wellahî Zeyno can ku em govendê bikin tamam e. Te kîja te te kîja ji me re bêjî? Navê stranê çi ye? Potporî ye? Ha ha Zeyno can potporî. Saeta te xweş be Zeyno can. Saeta jî xweş be mala baba. Ya keçê wala strana te gelek gelek xweş bû ku peyvê wê kelîmeyê wana gelek xweş bûn. Dengê te sax be wisa wek potporî her awa tê de delîlo heye nisa govend tê de heye. Me te xiste sirê. Me te xiste sirê. Me bibe herkes dilê xwe bileyze. Bi taybetî temaşevanê jî ji ber ku niha di heb mêvanê min dijî hene li stûdyoyê aha bi hevdû re dixeber din. Min şekir nedaye wan. Divê cejna wan jî em pîroz nekin. Hemûdê hatiye serçava sesre di orgê de di maestroyê me de ku kekê Îsmaîl Îsmaîl bû di baxlamê de ew jî li wê de cejna we pîroz mubarekî be. Xwedê ji we razî be mala we ava. Zeyno can te ji te got ez ji Bilîsê me. Wisa ji xelkê Bilîsê. Ji ku dera Bilîsê? Navçe, bajarok? Merkeza Bilîsê. Dibêjin kesê ku Bilîsê ne merkezê de kesek rûneniştiye. Tevek dibêjin yanî gundiyê çewrê ne, derdorê ne. Belê zaten ilçe tu daha qerebalix. Navê gundê we çi ye? Por. Por. Türkçe adı da Değirmenaltı köyü. Ha, xwe belkî dibêjin saç navê tirkî jî. Değirmenaltı. Ew gund hê heye û kesê we li wê derê dijî? Belê belê zaf qerebalix e. Miletê ku ke hatine şehir de vîga malbar dikerin tekrardan têne anê gund. Xwe yar Ji ber ku gund xweş e, nasa gund xweş e ji ber ku. Gundê me zaf xweş e. Şînkayî heye nasa li Tabii tabii. Avê me jî bayan in, zaf in. Navûdeng e nasa? Belê. Bi taybetî em ê xeber din Zeyno can. Temaşevan hêja îro bi taybetî roja sêyemîn e ya Cejna Qurbanê. Me xwest ku em bernameyeka taybet ji bo temaşevanan hazir kin, amade bikin. Îro ji stûdyoyê mêvanê me ne. Me bi zimanê kurmancî tebî li herêma me ji ber ku pir çandî heye, pir dewlemendî heye ew ji ber ku zazakî jî di bingeha vî zewqê de ye yanî li herêmê ye. Wek bêjin em nava hevdu de dijîn ca birekî me yekî ku zazakî xeber da ku me destpêkê de ji Keke Osman me bi hevdu re jî xeber da. Keke Osman bi taybetî straneka te derketiye. Kaseteka te heye. Kaseta te de te hem tirkî gotiye, te hem kurmancî gotiye, hem zazakî te gotiye. Aynen. Te ev li hinek herêma yan jî hinek stranbêj yan hunermend erebî jî te dixin sika. Ca te erebî te nexistiye sika. Haklısın. Doğrudur. Ona. Ev straneka te heye Vesaryeno. Evet. Te Vesaryeno. O beste bana ait. Ben kendim yazmışım. Güzel bir beste. Vesaryeno te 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 nusrawa. Evet. Te nusrawa. Vesaryeno te bêjî ji me re. Te xelkê te ku xelkê ku derê me? Urfa Sêwregê. Sêwregê. He. Ka bisekin ca tişek bêjim. Li Siweregê malûm e niha em cûr bergê wisa em dertê derdikevin. Berê li Siweregê hê jî niha li Sêweregê bi şelwal dertê ne wisa? Edet û kevneşopî keltûra geleneka ya Siweregê ku şelwalê wan e ne wisa? Di bernameyekê de dîsa min gotibû min gotibû kesê ku şelwal li xwe neke Bi çavê xerîbiyê dibêje yaw kalê min e pantor xwe kiriye eyb şerm e yaw ha tu çima şalwal xwe nakî yaw cayê wê Siweregê ji te re nebêje wela te şal xwe kiriye başkê nebêje ji te re ha bêje ez derketime program yanî de baş e tê min ka wesaryeno bira wesaryeno were em bi hevdu re bibîzin çê dibe tê kerem bike. Wesaryeno tiyara derey şînê gulê gulê Kênî dera vera cîla şiwenê gulê gulê Hele vajî tîjî kêre tersin na gulê gulê Tersin na gulê gulê Tersin na way gulê gulê way Mirê vajî tîjî kêre tersin na gulê gulê Tersin na gulê gulê Tersin na way gulê gulê way. Tiçi qemerê hiç yazın nekena gulê gulê Hele vajı tizike da tersen ma gulê gulê Tersen ma gulê gulê Tersen ma vay gulê gulê vay Mere vajı tizike da tersen ma gulê gulê Tersen ma gulê gulê Tersen ma vay gulê gulê vay. Çerçiyeno dewda mad torak gino gule gule. Maveriki piyazi deri vate gule gule. Ya mı vate ya to vate mı vate gule gule. To vate gule gule mı vate vay gule gule vay. Ya mı vate ya to vate mı vate gule gule. To vate gule gule mı vate vay gule gule vay. Vaseriye. Vateye wê çi ye, mana wê çi ye vaseriye? Çi dibêje di Zazakî de? Bu bahar. Bahsa bahar dike, he? He, bahar gelir. Yani aslında bu aşk şeyidir. Yani bahar gelir. Ev ê stranê te nivisand wisa? Te got min nivisandiye, awazî pey peyvoyî awaziyê te ne. Te dî malûm e ji dibêjin kesî ku helbesta binivîsîne eşqek evînek di hundirê wî de heye. Ne wisa? Ji xwe re dernayê herhalde keke Osman. Aynen. Ne wisa ye? Ê te jî veşartiye ez bawer tu naxwazî ji me re bêjî. Ka bêje çi mesele te ye? Ka bêje. Vallahi. Ana dayika zaroka nabîze. Em em her du tenê ne tenê ne lo. He? Bu ya numa vaje zek ma dimliya vaje ma milet fehm bikero. Zek ma vaje lajek û keyneka pêrê aşiqî benê ma vaje lajek vono îşte ma vaje tiya kê ra tersena mi rê çi yazı nêkena ma vaje mektub yazı nêkena ya ta mesaj yazı nêkena. La wina ma vaje ser çalış biyo îşte ma kerda yaz weş a yanî. Yanî tiştekî dî nîne yanî he. Tu nabêje ya rastî te tişta ji me re nego. Bira sax be. Bira sax be, bira wekatê be. Destê te sax be, dengê te sax be. Mala te ava be. Peki Osman ew bi xwe wek xelkê me yê Siweregê ye bi taybetî ku ew jî Siweregê ji Zazakî diaxivin. Zimanê Zazakî divê meriv biparêze, divê meriv xwedî li zimanê xwe derkeve. Ku tu xwedî li zimanê xwe dernekevî yê din dernekeve vê zimanê wenda bibe, berze bibe, biçe. Mala te ava kekê Osman Îpeklî. Stûdyoya min tabî hunermendên hêja hêja hene. Em ê berê xwe bidin hîdî di berê xwe bidin wan. Lê malûm e di cejna qurbanê de, îda qurbanê de têdî goşt zêdetir goşt çêdibe. Malûm e em jî em jî goşt dixwin zêdetir yani em hez kurd em hez ji goşt dikin yanî. Tabî qurbanê de jî ê ku cînar şejê dikin, ê dinê şejê dike, meriv şejê dike ji derva tê goşt elhemdullah çêdibe şeveqê nîvro êvarê ca dibe goşt. Mamosteyê min divê tu vê me çareser kî, divê tu mizgîniyekî bidî me, yanî tu çiyê wisa zor û zordezî me nekî. Min behs kir min got em goşt hez dikin, yanî tu jî nebêjî wela goşt qedexe ye ama me nekujî tu jî. Em ê çawa bikin, em ê kîjan nanê bixwin, em ê çawa tenduristiya xwe derkevin ji ber ku cejna qurbanê ye, malûm e hem şîranî ye hem goşt e, rûn hene, savar e, birinc e hema her tişt heye. Belê destpêkê de ez cejna hemî welatiya pîroz dikim. Xwedê Teala heca hemî heciya qebîl bike bêxin nasîbê me misilmana hemîşka jî înşellah. Hêvîdar im ev xwîna qurbanê de bê rijandin bibe sedema sekinandina xwîna vî welatî û ev îdên pîşiya me de em keyfxweşî derbas bikin înşellah. Belê hewe ji pî got. Qurban şerjîkirina heywana de min vê ez serî de bêmê gelek xesasiyatîkiya me heye, ew jî dikeve alê tenduristiyê de dema şerjîkirina. Va qurbana de pîş çavê zaroga ve neyên şerjîkirin. Gel muhîm e. Belê dînê me vî emrî dike, kultura me de heye. Em hemî çi ji vê wezîfe xwe tînin ji. Zarokên biçûk dema dibînin ev heywan tên şerjîkirin, bi wê xwînê de gelek sevîşî hatiye nivîsandin, dimînin bin psîkolojiya wa de, dikevin xewnên wa de. Dema ev zîde tên çêkirin, bi vê nevê zar û nihî serê wan neçêbirîne, mejiyê wan tam negihane, psîkolojîkê mezin ser de dikevin. Ev xesasiyeta min a şexsî ye. Bi taybetî alê tenduristiyê de jî ev heye. Ya duduwê tabî erf û edetên me hemî çika de ez ehlê Botanê min Şirnex im û li hemî welatiya de jî goşt zîde tê şerjîkirin. Destpêkê de şerjîkirina vî goştî lazim paqij bit. Li hemî dûrê welatiyê de cihê şerjîkirinê henin. Ne li hema alê xaniyê xwe de berigê hema danê wê dê heywanê xwe ser şerjî bike. Ê havîn e, dinya germ e, mîkrob zîde henin. Ew dikevin nêvî û goştî de. Bi taybetî jî ew goşt dema bikeve malê me de ew nexweşî bigeve laşê însanî. Paqijî muhîm e li vê dê. Ya duduwê muhafazakirina goştî gelek muhîm e ji me re. Piştî şerjêkirinê. Piştî şerjîkirinê. Dema goşt hat şerjîkirin, kêr nayê cih demo vî goştî bixwe. Lazim e ev goşt du roja heta pênc roja bimîne dolaba qeşayê de. Divê meriv nexwe pêşî de du roj. Pêşiyê nexwe, belê. Ê wele mamosteyê min niha çawa tê şerjêkirin wisa ser izgarayê ye hema. Ê tabî li edeta me de heye. Yanî em ê tişta rastî bîjîn û wekî dî hemwelatî belku hemî kes vê nezanin. Ji pîşiya wê lazim min bigotiya heywanan bê şerjîkirin lazim xwîna laşê wê de giş derbikeve. Hingî xwîn zîde bimîne laşê heywanî de tenduristiyê de kîs hîdatîk henin em bîjin. Brusela henin, şarbon henin. Ev hemî laşê va heywanan edin. Dema ew xwîna laşê heywanî de hemî dernekeve fayîza va heywana bikeve laşê me bilind dibe. Ji pîşiya muhafazakirinê lazim bû vê hasasiyetê jî bizane. Ê tabî dema tê şerjîkirin û cih dem danîn ser pela dixwîn, vê dê ji çêdibe. Lê belê lazim angirek hêdû de ne geş bit angirê wê. Dema angir geş bi dûra goştî cih de dişawite, nêva wê taze napije. Goştê nepijandin, taze nehatî pijandin lazim em nexwîn. Hingê mîkrob piti bigihî laşê me. Mûf hayş wê hasasiyete hebe. Em ê îdare kîn vê qurbanê de wê iznê dîn yanî tenduristî de lê belê mûf taze bipijîne. Yanî evîna aslında ya doktorê min. Niha mesela evîna di heman di hergav jî divêna diyar divê rika wek awê ku tu dibêjî yanî ne tenê qurbanê de pak bike yanî. Yanî tu çiş ni qesabê goştî dikirî meheqeq goştê taze te dianî malê cih de lazim dîsa mûf vê nekit. Bêngê bêhna xwe veke. Û ne li angirê gelek geş bit. Angirê hêdû hêdû dema mûv zîde çêke angirê wê geş bi, ji derva wê pije nêva wê mîni welî. Ji bendê ne baş dibe. Ev ev yek heye. Îsmaîl ez ê gotinê bidim te Îsmaîl Îlker? Ulker. Yan Îlker? Ulker. Tu bi xwe ji tu bi xwe ji Kurdê yê wek bêjî Cîhan Beylî. Te straneka çawa bêjî ji me re? Te çawa yeka çawa hazir kiriye? Strane yekî bêjim. dilê lê dilê lê lê Te ez kuştim helandim lê hewar dilê dilê lê dilê lê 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 Te ez kuştim helandim lê hewar dilê dilê lê dilê lê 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 Keçka mehle sere bele Dimrim dilê dilê lê dilê lê lê Keçka mehle sere bele Dimrim dilê dilê lê dilê dilê lê. Beşya mala xendeke lê hewar dilê dilê lê dilê lê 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 Beşya mala xendeke lê hewar dilê dilê lê dilê lê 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 Neke li min heneke lê dimrim dilê dilê lê dilê lê lê Neke li min heneke lê dimrim dilê dilê lê dilê dilê lê Dikim herim gurbetiye lê hewar dilê dilê lê dilê lê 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 Dikim herim eskeriye lê hewar dilê dilê lê dilê lê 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 Deste min kelepçe ye lê dimrim dilê dilê lê dilê dilê lê Deste min kelepçe ye lê dimrim dilê dilê lê dilê dilê lê. Saeta te xweş be ya. İsmail maşallah te wela te wek qefeseke zêrîn e. Ev çiqas te vediket hemqo ew dibî yanî. Heqîqa min bi yani. Ey wela dengê te gelek xweş e ya maşallah. Sağ bin, sağ bin, spas dikim. Ew ê strana ku min pêşî de got ew Ew jirin de ew tankê hereketli ye. Hereket bû ne wisa yani. Ew ne hazir e ne wisa. Ew ne aman bişxwe re bû. Ne hazir e. Maalesef. Dengê te sax be. Na te vêna gelek xweş ku. Sax bin, sax bin. Maşallah dengê te gelek baş e. Tu vî tu karê muzîsyeniyê dikî yan? Wela ez ne profesyonel im. Yani amator kar dikim. Hobî me em keyf dibinê. Tembûre jî dixim ez. Ema ez Zîdiya gotin gotin tembûra li dixine heye. Min got ez bixwinim. Sadece ez bêjim, sadece ez bixwinim. Tu lê dixî ya ya rast xwedê ku meriv wek karekî lê nerêne ya wek awê profesyon wek hobî lê binêre meriv heta ku meriv baş meriv dibêje ya ez gelek baş niha ez baş zanim bixwînim lê bixwe meriv dewam dike ji ber ku hobî ye. Tabi tabi. Ez bawer im ê te jî niha wisa ye di heyê meriva de heye ne wisa? Ez bawer im wan be. Mala te va Kekê Îsmaîl em ê sohbet bikin dîsa. Te got kurmancî em ne baş e, te çima kurmancî ji ber ku tu li cîhan beyî lê ne wisa derdor tev tirk in. Em kurdê Anatoliya Navîn yani İç Anadolê ama min got zimanê me jî kulturê me jî muzîka me jî min a Doğu ye, min a Urfa ye, Adiyaman e, Batman e. Ew jî gelek rind e. Zimanê me jî gelek rind e ama tankî Tirkî ketiye navê. Ez ew evet ketiye tabi. Niha diya te bavê te te re kurmancî xeber didin? Kurmancî tabi tabi kurmancî jî tirkî jî nivî nivî yani. Niha mesela diya te wana kurmancî tirkî zanin? Mala me kurdî dam dikin. Bavê min jî dayê min jî kurdî dam dikin tabi. Tu ji wan hîn bûyî? Tabi tabi. Mesela birayê te ji te piçûktir. Erê. Ew dizane kurmancî? Tabi tabi ew jî dizane. Ew jî dizane. Dam dike tabi tabi. Yanî ev ê neslê gelekî girîng e ji ber ku li Anatoliyayê navîn kurdê me koçber bûne hatine vê derê. Yanî çanda xwe jî parastine ku. Taybetî ji xwe zimanê meriva ji meriva re dibîne ku meriv wî zimanê jî wenda bike. Zimanê me jî dewam dike, kulturê me jî dewam dike. Em esimile nabûn yanî. Esimile nebûne. Na, na. Zam gelo îdê we çawa bûn, cejnê we çawa bûn? Wala cejna me jî Tu zarokiya xwe de tu li vê li vê derê çêbûn wisa? Na, zarokiya min ji Cihanbeylo bû. Tu Cihanbeylê bûyî? Ez tabi tabi. Ez ez li gund hatim dinê. Navê gundê we çi ye? Qirqişla. Qirqişla. Kurdî Qereqişla, Tirkî Qirqişla. Ez niha li vir kar dikim. Dayê min, bavê min, malbata min giştik li Konya ne, Cihanbeyli ne. Belê. Cejna me jî gelek rind e, gelek gelek xweş e. Cejna qurban hên xweş e, goşt heye. Hûn ama Henîfî ne, Şafiî ne? Ne Henîfî. Hûn Henîfî ne? Er er. Êdî malûm e li Henîfîya de ferz e. Ne wisa mamosteyê min? Henîfîya de wacîb e. Wacîb e. Şafîya de sunnetî muekkede ye. Niha ji ber ku hêjeyê min em bi taybetî di cejna de yan cejnê qurbanê de mesela kesên ku mezhebê Şafiî ne yanî Kêm mesela li derdora me min dîtiye ku qurbanê şerjê dikin. Kesê ku îmkanê wan hebe tam hele be şerjê dikin. Lê ji ber ku li ba me sinet e, şafiya sinet e, wisa kêmasiyek li ba me heye wek bêjin şerjekirina qurbanê de. Di van serdemên dawî de hin zêdetir bûn. Nizanim gelo heta çi çaxî meriv divê şerjêke qurbanê. Niha îro roja sêya ye. Îro jî dibe, sibê jî dibe, nabe yan xilas bû. Tabî Quran de behsa ewê dike yanî qurbanê dike. Xwedê Teala di ayetê kerîme de duyê hûn çi ilmî, çi bîlgî dixwazin fehm bikin, hîn bûn di Quranê de heye. Wela retbîn wela yabîsîn îlla fî kîtabîn mubîn. Quran duyê hodrî meydan. Hûn çi ilmî, çi bîlgî aramîş bikin tê de heye. Di behsa qurbanê jî elbete di Quranê de heye. Quranê de en surê kin Înne a'teyna kel kewser e. Pêxember aleyhî selatu we selam tabî ziyarê wî ya kurîn mezin nedûn, wefat dikirin piçûk. As binî Waîl rojekî rastî Pêxember aleyhî selatu we selam hat Pêxember ra got tu ebter î. Yanê nesla te kesîg e, yanê ziyarê te tin in, dimirin piçûktî. Pêxember aleyhî selatu we selam ser vê meselê, ser vê gotina As binî Waîl zehf mehzûn bû. Ku mehzûn bû, Pêxember anêden kete xewê, serê xwe bilind kir, tebessum kir, keniya. Sira bikeniya sehabeyê kiram bi kenê Pêxember, bi şabûna Pêxember zef şad û. Pêxember pirtir şad û çikî Pêxember şad û e. Aleyhî selatû we selam sehaba lê sual kir got, Ya Resûlullah fedake ebî we ummî, dê bavê me fedayî te û isa Pêxember hiz dikir, isa xîtab Pêxember re dikirin. Tu çima keniyayî te tebessum kir? Aleyhî selatû we selam got, Nezele aleyye anifen sureten minel Qur'anê, Vê anê de sureke Qur'anê ser min de nazil bû lema min tebessum kir. Ew sure kîjan o? Sureyê Kewser o. Înna e'teynâkel kewser, Xwedê dê ey Muhammed me Kewser daye te. Di vê de min êvarê tefsîrê ji nihêrê berê ji min lê nihêrî 20 çend mane sade di Kewserê de hene. Înna e'teynâkel kewser mana wê çi ye? Ya Muhammed me hewzê Kewserê daye te. Înna e'teynâkel kewser manaka wê ye me nesta te hetanî roja qiyametê Bi zurriyeta Hezretî Hesen û Huseynî heta roja qiyametê yê dewam bike. Înna ateyna kel kewser menake û ew e ya Muhammed me Quran daye te. Înna ateyna kel kewser menake û ew e ya Muhammed me ummeta zehf daye te. Çimkî pêxember ummeta pêxember temamê pêxembera gişka pirtir ye. Înna ateyna kel kewser ey Muhammed me meqamê Mehmûd daye te. Em piştî ezanê duayê dixwînin dibêjin web'ethhu meqamen mehmûden lezî we'edte. Ya Rabbî tu Hebîbê xwe Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selatu ve selam bişînî wî meqamê mezin, meqamê mehmûd ku te jê re we'd kiriye. Înna ateyna kel kewser em dirêj bikin zaten program têrî nake. Çunkî li kullî ayeti sitîne alaf me'anin, her ayeteke Quranê re 60,000 mene heye. Kelamê Xwedê isa mezin e. Ve înna ateyna kel kewser diyo ya Muhammed me kewser daye te, ez vir de jî meseleyekî dikarim bêjim, Mesela mêrik tu ez nikarim rame nimêja sûreyê zûka, sirreke vê sûreyê Qur'ana ku piçûk e sûreyê kurt ema mana wê derin e, dê meriv êvarê sê cara bêje Înna ateynakel kewther feselli li rabbike wenher înne şani'eke huwel ebter. Sê cara meriv bixwîne bê ez ê sûreyê saet çara de rame nimêjê taq eynî saet çar lê dixe zîl lê dixe eynî isa meriv radiwe nimêj sirreke wê jî ev e. Ew ê ranewne nimêja sûreyê zûka bira vê êvarê sê cara bixwînin. Feselli li rabbike wenher, Pekî me vaqa nîmet daye te, Xwedê nîmetek da meriya gerekî meriv qarşî wan nîmetê Xwedê şukra Xwedê bike. Meriv cana bi malê xwe ve şukra Xwedê dike, meriv cana bi bedena xwe ve şukra Xwedê dike, meriv her şeklê ewê hene îbadetê ne. Hine îbadet hene bi malê xwe dikî, hine îbadet hene bi bedena xwe dikî, hine îbadet jî hene him malê xwe dikî him bedena xwe dikî. Îro mesela Zîlheceyê hecî gi berê xwe dane Kabeyê Muezeme, Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerîke leke lebbeyk, innel hemde wen nî'mete leke wel mulk, la şerîke lek, telbiyeyê va nika îro du Kabeyê Muezeme çinlamîş tu e. Tekbîra va ew Kabeyê Muezeme Dinyayê bi tûnî dewletê dinyayê çiqa Musulman hene gi berê xwe dane Kaaba Muezeme ve dişine wê Kaabê zêre dikin. Evqa Xwedê nîmet dane me gerekî meriv qarşî van nîmeta çi bike şukra Xwedê bike. Xwedê duyê ey Muhammed min vaqa nîmet dane te ema tu jî çi bike Fesellî li Rabbike wenher Rebbê xwe re nimêj bike, îbadet bike, îtaat bike Wenher Quran qurbanê şerjî bike. Demekî eva ayetê kerîme dîrek Pêxember aleyhîsselatu wesselam min nazil bûye, dîrek min xitabê wî mixatabê wî Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam e, Pêxembera eva ferz bûye. Qurban şerjîkirin ferz e. Ama Îmamê Hanîfî dê di zimnî di vê ayetê de jî ser ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam qurban şerjîkirin wacîb e. Lema Hanîfî ku dê wacîb e, Zev tewecihê bal Quranê qurbanê ve dikin, qurbanê şercî dikin. Îmamê Şafî hinekî me re rêk diye, gotiye ki Pêxember aleyhîsselatu weselam re ferz e, ema Pêxember aleyhîsselatu weselam bi îşekî bike, îbadetekî bike, gotinekî bêje ew ummeta Pêxember re sunnet e. Sunnet çi ye? Em dên sunnet. Ma udife îlâ Resûl min qewlin ew fi'lin ew teqrîrin. Pêxember aleyhîsselatu weselam devê xwe ve çi gotiye ew me re sunnet e. Pêxember çi hereket kiriye ewa me re sunnet e. Pêxember canayî sehaba bihata tiştek lê sual bikira ne gota erê ne bigota na, sukût bikira sukût jî îqrarê ye ya. Ew jî ummeta pêxember re sunnet e. Îmamê Şafî jî dibêje kî pêxember re xîtab e, pêxember re ferz bûye. Pêxember çima ewa fiêla qurbanê kiriye şercî kiriye di ummeta wî re ser me de jî çi ye sunnetî muekede ye. Ema Şafîye jî ez vir de uyarmiş dikim. Vê sunnetî muekede dibêjin çi hawa em şercî nekin gunakar nawin, ema sunneteke pêxember e zaf mezin e. Sunnetî muekede hene Îmamê Şafî de, yekî sunnetî xeyrî muekede hene. Xeyrî muekede şîddetli nîne, cana pêxember kiriye cana nekin. Yanî mesela şerjêkirinê de şîddetlî ye na? Şîddetlî ye. Mesela rûberdan sunneta pêxember e zaf şîddetlî ye. Miswakî qulamiş bike, diranê xwe temîz ke, evana sunnetî muekede ne. Mesela nimêjî rawatiba de sunnetî rawatib de jî sunnetî muekede ne. Eva qurban şerjîkirî sunnetekî muekede ye kî pêxember vê hedîseke xwe de ji ha dibêje, Men wecede sî'ete malin we lem yudih fela yuqerribne musellana, Ew kesê guca wî ya, quweta wî ya hebe ku qurbanê karibe şerjî ke, malê wî heye, perî wî heye, dikare şerjî ke ema şerjî nake, timatiyê dike, dolayısıyla bira ewna neyne mescîdê me. Yanî hem hem Şafiîye hem Henîfîye behsa wan kiriye ne wisa? Tabii hem yani bi tûnî mezheba da görüş heye, di Tirkiyeyê de Şafî ve Henîfîye özellikle hez görüşa ew dikin beyan dikin. Şafî mezhebî de sunnetî muekede ye, Henefî mezhebî de jî ewa jî wacîb e. Yanî Henîfî mutleqa şerjî dike, ez tewsiye dikim bi tûnî Şafîya jî bira vêya şerjî bike. Di sûreyê pêşiya vê sûreyê Înna ateyna kel kewser ereeytellezî yukezzîbûne biddîn. Di wir de mesela eva dewam dike, besa yên nimêj nakin we re weyle, ew ê timatiyê dikin besa wê dike, eva heman pey re eva sûre nazil diwe, eva îrtibata vê sûreyê Înna ateyna kews kewser di ereeytellezî de heye. Ew ê ku mesela diyelim gösterişê dikin, besa çar tişta dike, eva sûre jî çar tişta tam eksa wê dike. Ew jî dûrê hatiye. Gerekî çi bikin? Gerekî mutleqa timatî nekin, meriv qurbanê şerjî bike. Ve sebaba wê ji mukafata wê ji du hedîsa de zaf mezin e. Belê, ev yek gelekî girîng e. Tabî Îda Qurbanê malûm e hem Îda Qurbanê tê gotin hem Îda Hecîya tê gotinê. Di nav vê îdê de taybetmendiya wê heye ku qurban tê şecekê di vê hesasiyetê jî divê meriv baş bizanbe ku hêja em te jî vê yekê gelekî zelal te got ku bi taybetî ew kesê ku şerjê ke em divê vê agahiyê jî bêne ber çavê xwe û li gor vê jî şerjê bike. Vetereyeka me heye, piştê veterê dîsa me li vê derê. Heftîkê. Deh roja ewqa gundê dora ma te hatine cem ma xwarin dixwarin. Xwarin xilasin dibû. Ema niha nemaya. Berê em bêhtir bi kêftir bûn, bi eşqtir bûn. Vêga em ne wilo ne. Berê berê em ji xwe re têra xwe digerihan, vêga em li malê xwe dernakevin. Me berê mesela xwarina eydê farqlî bû, vêga taştê çêdikin, xwarinê jî çênakin. Mesela em derdiketin me cila eydê berî mehkê dikirî, vêga em dihilêne roja sonê hinek nakirin jî. Kah digurandin, elo digurandin, birinc çêdikirin, şorbe çêdikirin, ji te re bêjim tirşka mişmişiya çêdikirin, rişta çêdikirin û sifre didanî ji wî digan derê ya. Heta digeran heta vê sifre û erdê bûn. Ev eydê niha û yê kevin ne eynî ne. Eydê kevin wilo seferberî hebû, gelek çûne ba nasê xwe hevdu dîtin ema niha weke normal rokika. Wextê ku em zarok bûn, wextê ku me ji xwe cila bikirê zaf kêfa me dihat. Niha kê zemanê vî ser ku got ji wan cila dikirê sankî ne xema wa ye, hengî cilê wa hene. Em wextê ku eydê bûn cilike me hebû, wextê ku me yeke dî dikirî zaf kêfa me dihat. Em cilê xwe dida ber serê xwe em dirazan. Em wextê ku em em destê xwe me hene dikir û li em dirazan, kêf eşq em dirazan heta em ji xwe diştexilin em birayê xwe nakê mûka dirazan. Eyda diyarayê nakê de gelek ferq heye, carê em ji xwe re digerihan em nedihatine heta êvara, carê zarok gelek dihatine mala me, carna şêkirê me têrî me nedikir me çû ji der nedîtanîn. Eş miletê me eş Tirkiya me re hezar carî ser xêrê bî eqbir her sal bêtifaq û bêbara ji qismê misilmana hemiya re ser xêrê bî eyd have. Eyda he mubarek be eyda hoca mubarek be ser xêr xweşiyê be înşellah Xwedê dewleta qedîm bike înşellah. Eyda we pîroz be cejna qurbana we pîroz be. Eydê qurbanê bi xêr û bi selamet ser bütün misilmanan înşellah huzurlî, saxlixlî, selametlî bila be înşellah. Em dibêjin bila misilman bîr be, yek be, evan îrq ayrîmî. Mezheb ayrî filan û bêvan ji nava me bira derxin birayê hev in. Eyda Îslamê bimbarek dikim abe. Em hizûr bi aris dixwazin abe. Eyda wan û û akê wan pîroz dikem. Ha bila tev bine yek, bîrlo beraberama me yek bî. Ediya Qurbanê ji gelê Mislimanê alemî ez pîroz dikim. Ji Tirkiyê, ji Güneydoğu, ji bölgan vê cografyayê me. Ez ediya wan pîroz dikim bi barişî, bi huzûrî, bi biratî, bê kuştinî û bi dohevaltî û bi camêtî em dixwazin ke ediya me yê qurbanê jî derbas bibin, gelê Amedê jî ediya wan em pîroz dikin. Eyd, eyda qurbanê, eyda heciya ye û înşallah eyda bi xêr be, xêriyê, başîtiyê, însanetiyê, saygı û sevgiyê. Em vî tiştî dixwazin, başkan tişkî naxwazin. Eyda Qurbanê Xwedan û Teala ji ummeta Muhammed re bê qeza bê bela Eyda te me re mibarek be, mibarekî be. Hêviya me ji Rebê Alemê heye îşala carkê din ê tiştê ew em ji Diyarbekir tiştê nexweşî em naxwazin. Em huzûrê dixwazin. Eydê Qurbanê bira gelê Misliman. Huzûr, mutlu, refah bîn em viya dixwazin û înşallah bê qeza, bê bela, bê sixintî înşallah derbas be. Cejna Qurbanê, cejna Heciya, cejna we pîroz û bimbarekî be temaşevanên hêja îro bi taybetî bernameyeka bi taybet em li gel hevdû ne, li gel mêvanê xwe, li gel studyoya xwe îro em bi taybetî li vê derê ne ku îro stranbêj û dengbêj û û her wiha mamosteyê me li vê derê ne em behsa cejna Qurbanê dikin ku îro Hecî destê xwe vekirine li Mekkeya Mukerrem ku me vekiriye. Ku destê xwe vekirine bi taybetî dua dikin, Ya Rabbî tu duayê wan jî qebûl bikî û tu duayê me jî têxî nava duayê wan jî ku bi taybetî cejn, cejna qurbanê bi wan jî tê bilêvkirinê. Bi vê wesîlê jî me hem behsa qurbanê hem behsa Îda Heciya dikin. Tabî îd cejn e, şahî ye, kêf e, divê meriv jî kêfa cejna şahiyê jî divê meriv pêk bîne. Mêvanê min li stûdyoyê ne. Me bi hevdu re hêdî hêdî em dest dewam dikin. Kekê ca sira te hate. Kekê Recep Tan Yildiz. Recep tu ji te got ez Semsûrî me, Adiyamanî me. Erê. Tu niha li ku derê ye? Îstanbulê? Ez li Îstanbulê rûdinim. Îstanbulê rûdinî. Kaset filan bêvan derketine? Derneketê maye pêşin single derdixine inşallah. Ma pêşî dertê? He. Yanî single em ji ber ku bi belkî bavê me zan be yanî stranek. Single stranek e. Stranek Stranek du du si si. Yani single wana re dê. Tirkiye yan Kurd? Tirkiye. Tirkiye. Ez kurmancî ez ê albûmê wextê albûmê min derxist ez kurmancî sê çar parça ez ê bibêjim înşallah. Dê înşallah hêviya me jî ew e. Tam dengê Recep Tanyildiz em bibîzin bê ka dengê te çawa ye, dengê Semsûrê, dengê Adiyamanê. Porê dayika min sor e, porê hevala min sor e, porê dayika min sor e, porê hevala min sor e, Başka gul ya dimor e, şuştina xelkê çi zor e, Başka gul ya dimor e, şuştina xelkê çi zor e. Vay delila helaye, wax delila helaye, kevir gemareye hevalo revi dejneye, kevir gemareye hevalo revi dejneye, Porê dayika min sor e, porê hevala min sor e, Başka gul ya zor e, şuştina xelkê çi zor e, Başka gul ya zor e, şuştina dayikê çi zor e. Porê te hene nakim, porê xwe hene nakim, porê te hene nakim, porê xwe hene nakim, Başka gul ya me nakim, şuştina dayikê bîr nakim, Başka gul ya me nakim, şuştina dayikê bîr nakim, Porê dayika min sor e, porê hevala min sor e, Başka gul ya dimor e, şuştina xelkê çi zor e, Başka gul ya dimor e, şuştina dayikê çi zor e. Saeta te xweş Recep ya. Sağ bî. Maşallah dengekî gelek xweş li ser Estağfurullah, estağfurullah. Tiştekî wisa piçûk heye li te hezir kiriye wisa bê muzîk em bêjin wisa qulpekî. Heye tiştek heye li ber te? Çi heye? Heye. Te çi hezir kiriye niha li ber te heye çi heye? Welle ez barê min de jî heye, Çi ye te çi pîşeyê min de jî heye. Tiştekî wisa ferq piçûk nake. em bi hevdu re bêjin ya. Heye? Kîja bêjî? Ez uzun hava bibêjim. Ne yeka wek vê meqamê. Vê meqamê. Wek vê meqamê çi heye? Duwe duwe em o zaman ew bê gundê hember gundê me ye. Tê de ji sed mal heye. Ka hema ev. Wa duwe? Ev gelek baş e. Tamam. Gundê hember gundê me ye. Ew e ne? Erê. Ay sesen em vê bijîn. De ya. Ez dikem bê. Be, de kerem ke. Gundê hember gundê me ye, qe ku tena sed mal heye. Gundê hember gundê me ye, qe tu tune sed mal heye. Gundekî qîz û bûketine, ev gundê jî xirabe ye. Ev gundekî qîz û bûketine, ev gundê jî xirabe ye. Way. diçe zivistanê. Hatim zerê birevînim pêşî ketê zivistanê. Eyvallah. Recep te me şewitandi ya ev roj. Estağfurullah abi ya. Em hevala ve ji nû yani ilk defa em dibêjin e anca Valla tamam. Xwedê hema ev îlk be, ev cara yekemîn be, bira hema her tim cara yekemîn be. Ji ber ku gelek xweş bû yanî. Dengê te sax be Recep. Mala te ava. Sax be. Dengê Semsûrê maşallah dengekî wisa xweş Semsûrê çawa te te kîja av xwariye, te kîja nan xwariye. Ez îsotê tûj dixwim, îsotê tûj. Îsotê tûj. Erê. Wala îsotê tûj divê kêkê Osmanan bipirsin. Îsotê tûj li ba we hene. Ba we hene ama em dixwin. Çîge Normalde çiğ köfte ê Urfa ye ama Navu biya ya me ye ya Adıyaman e. Ya rast ya rast xwe tê ku mev tê Adıyaman e tê Semsûrê nav zikaka digere yani li vî koşê ecûr vekirine çiğ köfte vekirine li vî alî heye li vî alî heye li kêlekê heye li pişt wî heye li Maşallah gelekî nav û deng e tu dibêjî ew e tesîr ne wisa? Tesîr were. Rebê alemê jî dengekî daye te. Estağfurullah. Dengê te sax be mala te ava be. Xwedê daye me em jî îşte em yani em dikinek em qulanmîş kin yani em zekatê sewtê xwe jî didin xucam yani yek cara walla yek cara rû dinim ez Quranê jî dixwînim ez sesî dixwînim yek cara selê jî dixwînim Quranê jî bixwînim Quran jî zaf xweş em dixwînin yani Allah şükür. Dibêje zekat yani mesela însanekî çikî mesela em bêjin yekî dewlemend e ev jî dibe berdêlek. Ew jî tabî yanî dê bedena meriya sade zekata ferz na. Zekata zemanê xwe meriv bide, zekata dengê xwe bide, zekata bedewbûna xwe bide. Hepsî zekat e. Zekat mana wî çi ye? Sade cem malê mesela ça şerîet dibêje wê anlamê de na. Zekat meriya temîz dike, zekat diwe zêdebûn, diwe sedeqe, diwe xêr. Mana wî zaf e yanî. Dolayısıyla zekata deng jî meriv bide rind e yanî. Milet dua dike dengê xweş. Min berê min îlahî digotin hem kurmancî hem tirkî min îlahî digotin yani îlahî söyleyerek başladım bu işe. Te dest bi îlahiyê te dest. Erê erê îlahî min gotin gele min dest bi muzîkê kir. Min du ra işte sazekî min ê şikeştî hebî min bî xara işte havîne diketim paş qepê. Min lê dixist bavê min li min diqariya wê çend. Ez xeyr bavê min nedeşt ama teze min bavê xwe hew kiriye ev jî sıkıntı tune. Tabii tabii ew bavê te ez bawer im ne jî sedema wê ji ber ku destpêka sazî piçek serê meriva diêşîne lo. Tu nê lê dixî ya yanî bavê te ez bawer im ji ber wî gotiye kurê min bisekine hera vî alî. Ez bawer im wisa gotiye. Dengê te sax be Sağ ol. Mêvanêm tabî mêvanêm gerek hene li kêleka min ca mêvanekî min ku min destpêkê de ji me bas kir yanî me wî bi lîstîkvaniyê nas kir, dûra şanoyê me wî nas kir, bi kêf û heneka bi qerfa me wî nas kir. Ca îro li studyoyê strana dibêje. Ca ew dibêje bi kê dibêje wele pêşiya van tişta min strana digo. Ca nizanim ev çi mesele ye, ev çawa ketê, tu çawa ketî karê lîstîkvaniyê, tu çawa dej vî berda yê ji te rawestand? Lîstvanê ez Sala 2000 yekemîn de min albûma xwe dest pê kir li Wanê. 2001î. 2001î. Min albûm dest pê kir, muzîk karê muzîkê dikir. Pîşew de jî min karê muzîkê dikir. Min karê albûmê berdewam dikir di ara albûmê di muzîkê de me xwe re henek dikir li Wanê. Ez Patnosê me, ez çûm Wanê min albûma xwe dest pê dikir çêdikir. Me di ara xwe de henek dikir min hevalê xwe de me got wele em hema xwe re Tiştekî wisa çêkin. Tiştekî albûmekî heneka çêkin em dexine nava gelê xwe çika ça çêdibe yani. Me panzdeh 20 roja da çêkir henekê xwe. Me da fîrmayê fîrmayê dexist nava gel de. Ê wele deh panzdeh 20 ro mehek debas bû me bala xwe dayê. Mile dica wele huwanê ne, wele huwanê ne ew ku laqidê heneka dikin wan ne. Ema baş bû yanî gelê Kurd hemû temaşe kir ev henekê me. Piştî qasê henek pîşiya muzîka min ketin. Ez dîsa muzîka xwe min berdevam dikir ez çûm dewata şiyayê. Me hem henek dikirin di wê yarê de hem laqirdî şey hem muzîk berdevam dikim. Ez hê jî berdevam dikim ema çend sal e min henek Danîna alîkî dî ez. Müzikê ve diçim belê. Ê tabî ev jî yanî mesela emir derbas dibe, êdî meriv enerjiya meriva ji hinek tişta re kêm dibe, meriv dixwaze hinek tiştê dinê bike. Belê. Wek mesela Kekî Îsmaîl wek hobî dike mesela muzîkê. Wele ji enerjî nîne esil ji milet yanî em bêjin piştî te ku kes hebe desteka gelê te ji te re hebe tu herî 90 salî jî tu ewî îşî berdewam dikî diçî. Ema ku gel destekê nede te sponsorê te tune bin tu di wir de disekinî her îşî de wisa ne. Ana Cemîl Uste, te dî malûm e bazara kurda bazara kurdî. Belê. Ne bazareke wisa berfireh e ku meriv gelek gelek pera jê qezenc dike aboriya xwe. Na, Yanî meriv tune. îmkan me debara xwe meriv pê dike. Ê bi xwedê em jî wisa ne. Em jî debara xwe pê dewam dikin diçin. Hezkirinek jî heye ama ez bawer im. Bê hezkirin çênabe yanî. Xwedê ji wan razî be gelê kurd hemû min hez dike. Min cejna Eydê min hê pîroz nekê ez yaz gelê xwe pîroz dikim. Ana dayika zaroka li te temaşe dike paşkê nexeyde. Tu bêjî ya we we saeteke dest pê kiriye tu hê dibêjî. Wele hê nibêje paşkê. Bis ez wî barê bidim ez bidim ser milê xwe. Ez ê bêjim heyra tamam e. Wele ev sedem sedema min e ji ber ku min nehişt ha. Ji ber ku min nehişt paşkê bira bi te re nexeyde yanî. Erê wele rast e. Ez cejna Eyda Qurbanê li gelê Kurd hemû pîroz dikim. Kurd hemûşkî ez malbata xwe, zarokê xwe ez eyda wana de pîroz dikim. Ket navê wan bêje qene bira nexeydin ji te yanî paşkê nebêjin wala ev navê me jî te nego. Muhammed Enîs li cem e. Alviyelê Alviyelê te dinêre. Muhammed Muhammed cem min e ez eyda te pîroz dikim. Ez eyda Dawid keçkê xwe pîroz dikim. Têm çavê Gamzê. Ez ev keçkek min piçûk heye Nehîr. Belê. Ez zaf jê hez dikim, ez têm çavê virat. Xwedê bihêle înşellah. Xanima xwe ji eyda wî jî pîroz dikim. Te hewqas got, ca divê ca divê tu stranekî jî diyarî wan bikî. Belê ez. Çê nabe? Eva stranê min jî bira here seba cejna Eyda Qurbanê ji gelê Kurd re, ji malbata min re, ji hevalê stûdyoyê re. Saet xweş. Te kî ca bêjî ji me re? Wele me pitporê ki hazir kiribû. Hazir kiriye. E. Bira were. Te kerem. Şervanım şervanım ha gittim ez pehlevanım Şervanım şervanım ha gittim ez pehlevanım Şer dikim ji boy welat loy ji boy dozê qurbanım Şer dikim ji boy welat loy ji boy dozê qurbanım. Şervanım dizanım ha gittim şareşvanım Şervanım dizanım ha gittim şareşvanım Boy welaj boy hüneri lo xebatkarım dizanım Boy welaj boy hüneri lo xebatkarım dizanım Şervanım şervanım ha gittim ez pehlevanım Şervanım şervanım ha gittim ez pehlevanım Şer dikim ji boy welat loy ji boy dozê qurbanım Şer dikim ji boy welat loy ji boy dozê qurbanım. Hünermendim xemginim ez dil bikro birînim Hünermendim xemginim ez dil bikro birînim Barı giran hilinim lo xortê kurdim şirinim Barı giran hilinim lo xortê kurdim şirinim Şervanım şervanım ha gittim ez pehlevanım Şervanım şervanım ha gittim ez pehlevanım Şer dikim ji boy welat loy ji boy dozê qurbanım Şer dikim ji boy welat loy ji boy dozê qurbanım. Bixwaze kurek qurbana te me Lewko were me bixwaze lewk heyrana te me Kurko were me bixwaze kurek qurbana te me Lewko were me bixwaze lewk heyrana te me. Mala wava. Kerem Kurun'un. Cemil Usta te mala me xira kir ya. Allah Allah. Saata we jî xweş be. Saata te xweştir be ya. Mala we jî ava be. Maşallah ev êna sala 2002 de qeta derxist. Na eva sala 2014. 14 be. Eva du sale derketiye albuma min e nû eva hê ya dawiye. Ya albuma min e yekemî jî sala 2001 derket. Ev ê di albumê de yek yê Tirkî jî hene ez zanim. Na hemû kurmancî ye Kurdî. Ew kurmancî ye. Hemû Kurdî ye. Te ew kir te niyete xirab kir te got divê îlla divê bazarê de divê bazarê de ava kir. Wele wisa ne. Me di vir re berdewam kiriye em ê di vir de jî herin. Saeta te xweş be dengê te her li dinê be. Her hebî. Ewa wextê ki te sowax dikir te xerc tê ditin te digot Cemîl Hosta ye. Hewa ye ne? E rast e. Cemîl Hosta jî hosta ke min avêtiye ser wî yanî navê min Mehmet Şirîn e. Belê. Dengê te sax be kekê Cemîl. Ku bi taybetî te hem dildarê wek bêjin stranê kurdî hem jî dildarê hunera kurdî ku te dilê xwe daye vî karî û her serkeftî bî înşallah. Ev ê stranê min gelek jê hez kir. Ji ber ku stranê sivik ez jê hez dikim ya. Çi stranê wisa okê ne wisa dilê me va sotînin ku te dilê me va mahf kir Recep te îndî hew stran xilas ye. Zeyno can te çi ji me re bêjî canê? Çûme Mûşê. Çûme Mûşê. Mûşa şewitî? Mûşê şewitand. Çûme Mûşê, Mûşa şewitî lê asê asê asê. Çûme Mûşê, Mûşa şewitî lê asê asê asê. Qelendî yarê, qelendê canê, qelendî Zeyno Sedrîye. Qelendê yarê, qelendê canê, qelendê asê Sedrî. Te mûşê şewitan te çepik jî ji wan re şand hema. Belê belê bi çepik nediya we parça wan e. Mala te we dengê te sax be Zeyno can. Dest xweş. Kekê Fikret ez dixwazim ez gotinekê bidim te. Ji ber ku malûm e şekir li ber me ne me behsa şekira kir. Ev kesê ku tansiyonê wan hene kesê ku şekirê wan hene malûm e em her tim wî jî behs dikin doktor behs dikin em jî behs dikin em dibêjin divê birinc nexwin. Bi taybetî. Malûm e germ e jî. Niha hewa germ e, dertên derva serdanê filan bêvan. Di vir de erê xwarina avê gelek baş e ji bo tenduristiyê. Wekî din meriv çi önlemê çi çawa bistîne, tedbîrê çawa meriv bistîne? Yanî me destpêkê de jî got, lazim xwarina min ya hinde be. Bû ku cejna qurbanê tê havînê de. Vexwartina avê lazim zîde be. Ji bilî vî zebzî hişînatiyê mû pitir barî bidî wê. Ta xwe xwe ji behsê kir. Yanî zebza de û meyva de gele ji însanî re tadayîlî nîne. Çunku ev meyvên tebîî ne, ne yê xîmyayî ne. Belê. Yanî kîmyayî di nêv de nîne. Tiştên tebî mû dikare bixwe. Tabî cejn e, bi vê nevê mû çi misafiriyê danin be mû. Va hemîçka mû tam bike. Yanî welê zîde bîn zigê xwe tejî neke. Ji be windakirina vê her ku laşê însanî 80% av e. Ev av hingî havînê de mû xwe danê winda bike lazim bû dîsa bîne cavê. Barê mezin mû bide avê. Av gele lazim e va roja de çend ku mû vê çin cejnên hemwelatiyên xwe, mirovên xwe, malbatên xwe, famîlya xwe hemîçka. Vê de dem û fayîşa vê hebe girîng e. Belê mamoste. Mala te ava. Em ê seba behsa girîngiya xwarinê bikin ji ber ku te dî malûm e şeveqê goşt e, birinc e, tirşik e, savar e, nanê giran, dolme ye ku rihê we jina dolme de ye. Bi dolme çê nabe tebî we jina. Dolme keleman tabî. Lo wala tam jina kurda ye, ha tam keça kurda ye li vê derê. Ev tebî nanê giran hene divê meriv baldar be girîngiya vê yekê girîng e ji ber ku şeveqê meriv dixwe zêdetir jî meriv dixwe şeveqê nêvro êvarê meriv dixwe. Ev yek jî gelekî girîng e. Kek Osman tu çi ji me re bêjî? Li ber min te nisandiye sera şira. Sera şira. Ev jî Sera şira bu da benim bestem. Ben yazmışım. Yani nereye gideyim diyor. Ez biçim kö derê he. De ka wala dê me bi vî kö derê ez jî meraq dikim. De kam kö derê. De ka kerem ke. Kerem ke jê em bîzin bê ka sera şira. Çika tu heta ku çi? Merduz o azmin duruyor. Kes halê min nezano ez nezanak sera şira. Keso derde min nezano ez nezanak sera şira. Serashira, serashira, li zalime serashira. Serashira, serashira, li dayike serashira. Nihale to ez kerdaxin tez nezana serashira. Ne derde to ez kerdaxin tez nezanak seraşira. Hatta şu oldu Peki Osman. Mala ta be seraşira ew jî ji qeseta te ya ko ya dawî derketî nasıl albüma te ya dawî Ha, ya sonê ye. albümün içinde var evet bu da albüm. Böyle ev jî ya albümê ya sonê bû. Mala ta awa be seraşira bi zimanê Zazakî me godarî kir. Malum e di zimanê Zazakî divê me biparêze. Tabii Kurdê me yê li Anatoliya navîn ku nava me de ne Kurmanciya wan gelekî baş e. İsmail, Kekê İsmail ew bi taybetî Kekê İsmail te tişek gotina Kekê Osman? Nu min got albümde ez jî heye yani. Belê ev albümê de heye, albümê de têka Tirkî jî nivîsandî Alev Alev. Alev Alev. Me wê jî amade kiriye wextê me çi Alev Alev heye lê Eyşo mal xerabê heye. Kurmancî ye ew nisa? Lê Eyşo mal xerabê sensiz gönlüm harabe. Kurmancî û Tirkî nava hevdû de ye. Ew Kurmancî ew jî derketiye. Rast e rast e. Ev qasîdeyeka te wisa heye derketiye mala te ava be. Em ê behsa vê ewkê bikin. Zimanê Zazakî malum e dewlemend e divê meriv biparêzê jî. Me got Kurdê me ew cîhan bêlî ye. Kekê İsmail. Dengê maşallah dengê te jî gelek xweş e. Te kîja te yeka ji me re amade kiriye ez bawer im. Tu zindî zindî bêjî. Wala her zindî bijî me niha du strane heye yekî me bi dest kir yek jî me bi dest nekir ne enstrûman me Ba provayê wê nekir er prova nekir. Kîja ya prova kare ez wî bixwinim Kurdî Anatoliya Navîn. Kîja navê? Niha hunermendê me jî pir gelek pir e pir meşhûr hunermendê me heye. Hunermendê Kürt Remzî, hunermendê Bilal Ercan bûna bûne Ya rast Kürt Remzî min bihîstiye Bilal Ercan. Bilal Ercan Ew jî heye. Er er. Nîne Bilal Ercan. Temburvan lê dixe. Er er temburvan Temburê jî xist. Er ew jî qulî rahmetli bûn her du jî. Kürt Remzî jî Bilal Ercan jî gelek mezin hunermend bûn her du jî. Ka wala ez merak dikim ka kije ew. Hendik. Çax bûm geryan li vê dinê Bîriya te kir xewa min Çax bûm geryan li vê dinê Bîriya te kir xewa min Rindê çavê te nabînim Ez Tirk ne ma xwin te şûnê Rindê çavê te nabînim. Ez Tirk ne moxum teşne. Sürüm sürüm sürmüş tebin Rab rav ra teba tebin Sürüm sürüm sürmüş tebin Rab rav ra teba tebin Hawar derdim çegirane Dost digrin düşmün şad bin. Derdayı çegirane Dost digrin düşmün şad bin. Daye daye daykamın daykam velatımın Daye daye daykamın daykam velatımın Ez hir birindarım tu bi bedermanımın Ez hir birindarım tu bi bedermanımın Daye biçukum pirmerim hatta hiru dinerim Daye biçukum pirmerim hatta hiru dinerim Meskez ve kişerim berda ez herim velat. Meskez ve kişirim berda ez verim Semsur. Daye daye daykamın daykam velatımın Daye daye daykamın daykam velatımın Ez hiru birindarım tu bi bedermanımın Ez hür birindarım tu bi bedermanımın Bir bağlama ben enstrüman bu. Kusura bakmayın. Me provane kir çünkü. No no ev gelek dengê te gelek xweş bû. Ev vê strana da ya dawî ya kî ye? Kijan yekî? Ya dawî, ya sonê. Strana Bilal Ercan e. Bilal Ercan. Hunermend Bilal Ercan erê. Ew jî Kurdê me ya Anatoliyê Erê erê. Ew rehmetli bû sala 2000 dawçara. Bir konsera rahmetli bû. Belê. Hunermendekî pir mezin bû. Ez pir hez dikim. Ser ruhî ser ruhî vebe. Xwedê rehma xwe lê bike înşallah dengê te sax be. Vetereyeka me heye piştê veterê dîsa me li vê derê. Qurban di mezhebê Şafiî de sunnet e. Di mezhebê Henifî de wacib e. Gava yekê Şafiî nezir bike veya xwe bellî bike heywanekî bellî bike bêje ev ê heywanê ez ê roja qurbanê ez ê vê heywanê bikime qurban. Ew ê wan li ser wî Şafiî li ser wî merivî nezir dibe. Gereke ew qurban gereke roja qurbanê yani şer jêke. Gava ku şer jêke gerek goşt nexwe. Çimkî menzûre ye. Gere ew sebî wî gere goştê wê qurbanê nexwin. Ew kesê ku di bin mahiyeta wî de xwedîkirina wî di bin mahiyeta wî de ne gere ewan kesa wî qurbanê nexwin. Qurban bi Qur'anê sabit e. Feselli li rabbike wenher sûretê Înna Ateyna li mêj bike û boraqê şarjê ke. Di heqê wî de hemû îmamê mujtehidîn viya îzah dikin. Înşeallah vê îda ku were van boraqê ku werin şarjêkirin Xweda bike wesîle ji seadeta temamê alema Îslamê re, ji seadeta me ya xelqê Tirkiye re jî înşeallah hem li dinyayê hem li axiretê vî memleketê me, vî miletê me, hemû alema Îslamê mesûd û serfîraz be. Ez ji Xweda viya temenî dikim, rica dikim. Ê ku şert û şirûtî wî li cî bin, îmkanê wî di cî de bin, lazim e ku di rêya Xwedê de ji bo yek nêzîkaye. Qurban bi xwe bi mana nêzîkbûn e. Mana nêzîkbûna bi bal Xweda va ye. Xweda di Quranê de dibêje, Estaizu billah, Len yenalallaha luhumuha wela dimauha. Ne heywanê ku hûn şerjê dikin, serê wan jê serjê dikin, ne xwîna wan digihîje Xweda, ne jî goştê wan digihîje Xweda. Îhtiyaciya Xweda jî pê tune ye. Lê çawa di her îbadetê me yê din de sosyal dayanişmakî ku em dibêjin heye, di îbadeta vê îbadeta qurbanê de dayanişmakî pir mezin heye. Xweda jî Celle Celaluhu önemekî mezin daye qurbanê. Hezretî Pêxember bi destê xwe yê mibarek qurban jê kiriye we li feqîr fuqara ew goştê han. Daye daye belakirin. Xuda Celle Celaluhu bi kêf û coşekî, şahiyekî mezin bike nesîb ku em vê eyda hana mubarek înşeallah ku wê were. Xuda bigerîne wesîle ji bo yê beraberl îtîfaq û beraberliga alema Îslamê tev bi kêfxweşî û bi coş û bi şahiyekî madî manewî bi hev re em bi înşeallah û rehman em pîroz bikin îzna Xwedê înşeallah. Eydê Qurbanê di dînê Îslamê de, di alema Îslamê de cî wî ciyekî girîng e. Lewra qurban tên jêkirin, feqîr fuqara kêfa wan tên anîn. Xwedê Teala înşela ji alema Îslamê re mubarek bike, bi xêr bike. Qurban ji bona Xwedê fedakarî ye. Malê Xwedê Ala ku çayê mal milk dide însanan ew ji bona wî fedakarî ye û ji bona wî xûn rêtin e. Ya Rabbî tu huzûr bidî me. Ya Rabbî ey ku huzûr tu huzûr bidî me, bereket bidî me, tu malê me, milkê me bereket tendimîşkî û Ya Rabbî tu firsat nedî kafiran, tu firsat nedî dîn duşmaniyan, tu firsat nedî ew xaînê ji bona dewleta me, ji bona miletê me ê ku însanê xaîn tu firsat nedî wan. Û bîrlîk bela ji bona bîrlîk beraberlika me, ji bona dostiya me, ji bona ewka me tu bixî bereket înşallah. Malûm e em jiyaneke teknolojiyê de ne. Yanî teknolojî ketiye nava jiyana me. Em bi derfet û îmkanên teknolojiyê jî jiyana xwe dewam dikin ku meseleya qurbaniya de jî ye, meseleya jêkirina qurbana de jî êdî gelek kes bi riya telefona meriv perê xwe radizîne derekî, meriv li wê derê qurbanê meriva şejê dike, meriv qurbanê xwe jî nabîne. Ka gelo mamosteyê min ev ê meselê çi ye? Ev ê meselê çawa ye? Yanî bi taybetî tedî malûm e dinya diguhere, bi dinyayê re sîstem jî diguhere, pergal jî diguherin. Meriv nizanim gelo ev yek çawa ye, dînê me de çi dibêje? Tabî dînê me de önce ebde bi men teûl Pêxember aleyhîsselatu wesselam di wê koniyê de dibêje bi yaxinê xwe ve dest pê bike. Nêzîkî xwe ve dest pê bike. Ez gela van mesela jî muşahede dikim, mêrik mesela îmkana wê heye yekê şerjî dike, Ew ê nawa çolû çocuğê xwe de şerjî nake dişîne dê bira here filan kes bixwe. Ew jî diha çi şeklî here bigêjî nizanim ez wê meseleyê jî tabî waqif nînim. Ama tabî vekalet caîz e. Meriv dikare vekaletê xwe bide hine însanî diha îhtiyacî wan hene meriv jê re bişîne vekaletê ve bi gotinê ve qarşî teref jî bi ser navê meriye dikare ya şerjî bike. Ama di tevsiya min temamî mislimanê me gişka re Ez dî mutleqa bira yekî nawa jin ziyarê xwe çolû çocuğê xwe da qurbana xwe şerjî bikin. Baxin Pêxember aleyhî selatû ve selam Hezretî Ayîşê re dibêje ya Ayîşe tu qurbana xwe sira şerjî bikî feşhedî bîha tu jî ber qurbana xwe bisekine bûe şahid qurbana xwe bûne. Çunkî îlx damla xonê sira ku wê qurbanê şerjî dikin damla xonê tê ser rûyê erdê ez umûd dikim Xwedê Teala bide xatirê wê ya te ef bike mexfîret bike. Demekî meriv sira qurbana xwe şerjî dike, ser vî hedîsa pêxember em diwînin kî gerekî însan muşahedê wê qurbana xwe bike. Gavê dinî tabî doxtor got ewa tabî sağlık açîsîzden lê dinîre, ez jî dînî açîsînden lê dinîrim. Kitêb dibêjin kî sira meriv qurbanê şerjî dike ziyarê mezin jî ziyarê piçûk jî gira bi wê derê biwînin. Çima ew heywan sira şerjî de psîkolojiya meriya pê bozulmîş nawe? Yanî çima? Lê bira bizan wekî ew heywan sira şerjî diwe çiqa zehmet e. Bêya têket binê qafê xwe yanî heywanek meriv şerjî dike waha zehmet tune. Meriv însanekî serê wî bişkîne, bikuje, lêxe çiqa zehmet e. Sa ewa jê re têkeve binê qafê wî ya binê eqlê wî ya sa daha sonra zerarê nede tu însîn. Belê. Hêjayê min. Mana wê jî êsan e. Belê. Hêjayê min niha nasekî me heye, eqrebayekî me ew jî malûm e. Îmkanê wî tune ne ku here qurbanê şerjê ke. Belê. Çû perê xwe danî wek ez navê saziyê nebêjim, çû perê xwe razand dewrê wek ku qurbana wê kesek jê re bû vekalet. Bi riya yanî bankayê razande perê xwe. Kesekî jî nedîtiye, kesekî jê re negotiye wela tu vekalet tu wekîlê min ya jî ez wekîlê te me. Tişkî wisa jî negotiye. Ev bi çi awa yanî ev na Wela vekalet rast e yan na? Vela vekaletî hera di Îmamê Şafîî de zehf önemlî ye. Gerekî meriv bêje yekî min vekaletiya xwe da te di vekaletiya min de qurbana min şerjî bikî, ew jî bê min vekaletiya te qebûl bike ez ê vekaletiya te vê qurbanê şerjî bikim. Yê Henîfiye de? Yek jî Henîfiye de jî ewa lazim e. Vekalet şert e, bê vekalet tu tişte nawe. Vekaletî neme te tu herî pê perê min bi xwe re îşekî din î bikî, tu nizanim çi dikî. Ez ji te re bêjim kî eva vekaleta hanê ez dîme te tu vekaleta me de wê heywanê qurbanê min re şerjî bikî, tu jî bê ez vekaleta te qebûl dikim tu jî wê şerjî bikî. Mesela feto di vî memleketî de qurbanê milet ez açiq netêjim, qurbanê milet to kurin perê wana gi hildan birin, wê rojî dîsa kase derxistin milyon dolar dertînî eva perê çi win perê qurbana win perê zekata win yek jî Yanî gerekî merivekî sira zekata xwe da veya qurbana xwe da şerjîkînî bizana muheqaq tê kirinî. Eger wî araştirmiş neke paşê derê ku nehatiye kirinî, nehatiye yê re xwe neyîte ew dîsa ser wî ferz de û perê wî ji borç nediçe. Yanî wê barê li ser ranabe yanî weka ku tişek weka ku tişek nekiribe. Gava ku zano ewa perê eynî fiqihê de şerîeta Muhammediyê de esa de fiqih kitiyê de esa ne. Dê sira dît ewa zekata wî ya, ewa fitra wî ya, ewa qurbana xwe yê re xwe nediye, Şubhe ku tê de çêbû ewa ser xwiyê ya dimîne, gelekî car qedimî bide û perê wî jî boş nediçe. Onun için îbadetê xwe de gelekî misliman zaf dîqat bikin. Em mesela dişine doxtorekî em dê em ê çi bikin bira perê min zêde here, em doxtorê rind kîjan e ez heme cem wî ya bira ewa min muane bike. Em dinya xwe ha duşinmiş bin axireta xwe gelekî em diha rind duşinmiş bin. Em meseleke dînî, îbadeteke xwe, nusûkeke xwe bîne yêrê, gerekî em wîya rind araştirmiş bikin, rind bizawin, ewa ku îbadete yêra xwe diwîne ez dime vira, yê here yêra xwe bûne, paşê mere wî îbadetê bîne yêrê. Saet xweş. Divê ev yek. Pêxember, Xwedê Teala di ayetê kerîme de dibêje kî, ayetê kerîme dê, Xwedê Teala dê ew qurbana hûn şerjî dikin ne goştê wî ne xûna wî nagêje Xwedê. Ew qurbana hûn şerjî dikin di wir de teqwatiya wê bigihêje Xwedê. Gavê dinê me got em şerjî dikin, goştê dimîne têkne çi têkne dolaba. Mêrik şerjî dike qurbanê ne dide feqîra ne dide fuqara ne jî dahatmîş dike ev jî ne rind e. Mesela feqîr fuqara salek carkî yê goşt bixwin ewî goştî jî qurbanê şerjî dikin gişka dînin dine dikevne sirê diçine qesaba Ew goşt çêdikin, diçin dikin ne qîma, tînin ona sira dikin ne poşêta, dikine dolaba siraya royê wê xwe re dixwe. Ê feqîr fuqara çavê mena wê ewê çi ye? Mena wê qurbanê çi ye? Mena qurbanê meriv nêzîkî bal Xwedê bûe. Merivê çi ve bal nêzîkî bal Xwedê ve bûe? Gerekî meriv ya Xwedê de dahatmiş bike. Ew cînarên meriya zengîn û jî gerekî meriv bidî, feqîr û jî gerekî meriv bidî. Çimkî di qurban caîz e, Zengîn jî bixwe, feqîr jî bixwe. Ama mesela adak caîz nîne zengîn bixwe. Onun için gerekî em vana gişka zev dîqat bikin, meselene muhîm e. Di roja eydê en tişta xêr çi ye dê Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsa xwe de en tişta rind meriv qurbanê şerjî bike. Hezretî Îbrahîm zemanê me hewe ez vê jî îlave bikim. Due. Hezretî Îbrahîm aleyhî selam çi digot? Digot, Ya Rebbî tu evladekî bidî min, eger tu evladê bidî min ez ê riya te de şerjî bikim, tê min qurban. Ewlad Xwedê dayê hate dinyayê mezin bû, Îsmaîl aleyhî selam diha digeriya, diha bû xortekî. Wê arê de Xwedê Teala hat şande xewna Îbrahîm, got, Ya Îbrahîm ew adaka xwe, soza xwe bîne yêrê. Ewa sadece qurban sunneta Hezretî Muhammedî ne, ewa sunneta Hezretî Îbrahîm aleyhî selam e ve gele sunnetî gele pêxembera ye. Hezretî Îbrahîm aleyhî selam Îbrahîm da pêşî xwe, îstişare Îslamê de muhîm e. Hezretî Îbrahîm hema dîre gom şerjî ki nîne. Ewa ziyara ke ez ê vî re çi bêjim nego. Hezretî Îbrahîm lê sual kir, got kurê min Îsmaîl ez te dom ez ê te şerjî bikim, ewa emrê Xwedê ye. Got bavê min, Got tu min bo ez şerjî bike. Got wellahî setecîdûnî înşaellah mînes-sabîrîn, ew ê sebir dikin tê miwana biwûnî. Ve raû şeytan hate cem Hacerê, ciya Îsmaîl got, zanê kurê te kura due Îbrahîm? Got kura due? Got due şerjî ke. Kevirek hilda îro nika mesela hecî yê herne minayî şeytan recim bikin. Mena wê ev e. Hilda avê got nele te bê. Got ndeyîl Îsmaîlek eger gava Xwedê goto hezar Îsmaîl di riya Xwedê de feda we. Dît cem û ya tişte tine revî cem Îbrahîm got ya Îbrahîm tu ku de dûyî? Eva kurê te ye tu bavî tu ça qîmîş dikî? Çi tu bavî çi tu te de ev cîger heye? Hezretî Îbrahîm jî kevirek hildayê avê tê got Eûzû bîllahî mîneşşeytanirrecîm sira hecî nika îro di minayê de kevira sira davêjinê dê rexmen li şeytan we hîzbîhî digirin davêjine şeytîn mena wê çi ye ey şeytan? Şeytan heta nika her te nika çiqas jî emrê derxistin em daha vir ha gurra te nake em hatine em te kevir dikin daha tu wisa bizan em kesinlikle pey te nayênî. Ver rawo şeytan cem wî jî tişte nedît Îsmaîl jî ew jî Îbrahîm jî berdayê ço got Îsmaîl got tu zanî bavê te koda te doye kapî dêşta ye kêre dêşta yê te baye şercî bike got kê gotiye got Xwedê gotiye got eger Xwedê gotiye Îsmaîl aleyhîsselam di wî yaşê xwe yê piçûk de Eger Xwedê gotiye eva gotina Xwedê ye Îsmaîlek na serîk na hezar serî riya Xwedê de feda win. Îbrahîm aleyhîsselam bira aram mînayê Muzdalîfeyê berê çiyakî danî ve Hezretî Îsmaîl sira danî bax çiqa fedakarîke mezin e çiqa teslîmiyeteke mezin e. Got bavê min destê wî girê dan nigê wî girê dan got bavo çima tu destê min nigê min girê nedî çi diwe? Çiqa muazzem bî manayê de ye. Got wellahî ez destê xwe jî ba nakim ez nigê xwe jî ba nakim. Ez destê min nigê min tu girê didî ez her zanim tu min zorê we sangî şerjî dikî. Demekî Îsmaîl qebûl nake destê wî nigê girê de. Ez destê xwe jî ba nakim nigê xwe jî ba nakim. Tu emîn bû e Xwedê ez ê serê xwe feda bikim. Ewa gotina Xwedê ye. Îsmaîl aleyhîsselam serê xwe danî ve çavê wî girê dan Îbrahîm sira kêr hanîn nabire. Kêr da kevir, kevir du bû qeta, eva çima vî nabire? Wê arê da Xwedê Teala Cebraîl aleyhîsselam bi beranekî ve şand, got ew ya Îbrahîm, got îmtihaneke mezin û musîbeteke mezin û te ew wehda xwe hanî yêrê, em jî bi beranekî dikine bedelî Îsmaîl, tu biya şerjî bike riya Xwedê da. Demekî em îro nikarin em Şafî özellikle Kurmanc niga genelde Şafîî ne, em din yaw sunnet e de tiştekî nake ez qurbanê şerjî nakim. Îbrahîm aleyhîsselam yekî nûtanê Îsmaîl aleyhîsselam di riya Xwedê de feda dike. Eger îro eyd hat meriv qurbanekê şerjî bike, di Şafîîya de jî roja ewil heta roja çara tê şerjîkirinê, Henefîya de jî roja ewil heta roja sisiya tê şerjîkirinê. Şafîî heta roja çara jî tê şerjîkirinê. Ez tewsiyê temamê Şafîîya dikim, Baxin yêr hat gelekî meriv malê xwe têke fedayê Xwedê, yêr hat gelekî meriv ewladê xwe têke fedayê Xwedê, yêr hat gelekî meriv canê xwe têke fedayê Xwedê. Eva Quran qurban meseleke mezin e, Quran behsê dike, Pêxember aleyhîsselatu wesselam behsê dike, evê muhîm bigerênin, evê nika qurban hanîne firotine nika dê xoce çarin dê ji her kesî bikiriya me jî xelas kira, çimkî ew jî salekî dixewitin wî îşî çi bikin, wî îşî bine firotanê, ew ji wan re rind e, wan re jî dibe sebebekî Meriv comertiyê bike mutleqa Xwedê tijî dike. Ez vî hedîsê ve son bimî, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dê çiqas rojê Xwedê hene du melaîke nazilê erdê dun, yek dê Allahümme e'tî munfîqen xelefen, yek jî dê Allahümme e'tî mumsîken telefen, Ya Rebbî ewê riya te de fedakariyê didin tu yê re wê tijî bikî, ewê riya te de nadin tu matî jî dikin didê sêvdê. Tu matî nekin merdiyê bikin înşallah. Ez dibêjim. Mala te ava. Ev yek gelekî girîng bû ew hem girîngiya Qurban şerjekirina qurbanê ji ku derê te me vêna dîsa bi bîr anî û ev yek gelekî girîng e. Yanî wek hêjayên te jî te got roja çara jî îro jî sibê jî. Şafiye de heta çara jî dîsa çê dibe. Şafiye re jî îro roja Henîfiye re jî îro roja dawî ye. Em vê yekê jî wisa bêjin. Mala te ava be hêjayê min gelek spas. Bi taybetî meseleya qurbanê girîng e. Yanî şerjekirina yê girîng e. Ev yek jî divê meriv piştguh neke yanî. Temaşevan ji we re dibêjin yani ji ber ku divê meriv hesas be baldar be. Berê bide qiblê gerek bêje Înne selatî we nusukî we mehyaye we mematî lîllahî rebbil alemîn. Înne selatî nimêja min we nusukî bi tûnî îbadetî min we mehyaye heyata min we mematî mirina min jî lîllahî rebbil alemîn boy Xwedê ye Bîsmîllahî Ellahu ekber berê wê qilbeke şerjê ke înşa. Xwedê gişta qebûl ke. Ya rast hewqa ez jî em nizanbûn me digot Bismîllah Allahu Ekber me şerjê dikir. Gerekî dua wê ew e Şafî de Îmamî Şafî de dibêje Înne selatî we nusukî we mehyaye we mematî lîllah Rebbil Alemîn Nimêja min, nusukî min, îbadetî min, heyata min, mirina min giş fedayê Xwedê we Bismîllahî Allahu Ekber bêje şerjê ke înşa. Goştê wî jî wê çayê xweş dibe. Seydayê mala te ava Xwedê ji te razî be. Yani ya rast ez dibêjim ya rast ew tiştek hikmetek tê de heye ku meriv wê niyetê jî dibêje her serê her tiştê ji xwe niyet e yanî ev yekê bêjin. Înnemel e'malu binniyatî pêxember dê bi tûnî emala ge niyetê were. Mala te ava hêjayê min ku bi taybetî em bahsa cejnê dikin tabî cejnê me got şahî ye kêf e zarok tên wek dengê zaroka li malê belav dibe nan tê çêkirinê ew kesên ku dûrê hevdû ne hevdû dibîne ew kesên ku dilê wan ji hev maye van roja li hev tên bi taybetî Hêvî ew e ku cejn bibe wesîleya xêr û bereketê, wesîleya lihevhanînê. Hêviya me jî ew e. Kekê Fikret, birakê ezîz. Tê çi ji me re bêjî hêja ye min ew wisa bi kurtasî wek em bêjin di cejnê de malûm e roja çara jî heye. Di vê cejnê de em heta çara jî em zorê didine xwarine. Wek bijî gotineka te dawî çi ye di derbarê vê yekê de? Yanî gotina dawiyê roja çarê ew pêncê û şeşê jî ye. Rojê Rebbilalemîn xilas nabe. Belê. Yanî hemû rojên cejnê de wesê çar roja de ne hewce hemû gelê barî bide xwarin û vexwarinê. Hinde hinde bi keyfik xweş û ji rojê dî re jî bihêle. Gelek laşê însanî tedayê nebîne û taybetî ji bilî goştî xanê dî ji mûfayî jî hebe. Hingî ji mûf bê şilatiyê, avê, tiştên rehn mûf îstîmal bike. Gelek goşt çêdibe jî ji bilî ve jî goştî mûf bikelîne. Goştê kelandîn ji bilî yê ser angirî be ji siheta însanî re, tenduristiya însanî re baştir e. Gelek me behsa tenduristiya însanî kir. Seyda Cêwêldînî de pitir dizane, bila me biborîne, gerek mûf xwayîş tenduristiya heywanî jî hebe. Ev heywanên bên şerjîkirin, bên qurban, gelek mûfxwayîş ev heywan ne nexweş bin. Tabî dînê îslamê gele bara mezin disevî alî ji ev heywanên nexweş neyên qurbankirin. Heywanên birîndar neyên qurbankirin. Mûf hirmetê û avis neyên qurbankirin. Çi qe me hayîş xwe hebit, weqe me hayîş mafê va heywana ji hebe Tenduristiya me re yê gelek çêtir be. Hesasiyeta min ya mezin ji bilî zaroka tenduristiyê de mafê heywana ji hemwelatî hay jî hebin em ê gelekî kêfxweş bin. Hêjayê min malûm e zarok mesela şekira di vê eydê de şekira gelek gelek dixwin. Meriv dê bawera meriv çi hişyarî bide ji ber ku em zanin ku hewqa şekir pirî şîrîn e divê meriva êdî meriva diranê meriva êdî pûç dike. Vê zarok mesela meriv çi xesesiyetê bide wan? Hingî kêm bixwin baştir e yanî gerek dê babê we hayî jî hebin. Şekî miheqeqiyê bixwin eyd e cejn e lê çi qe kêmtir be baştir e. Hem ku hem dinya germî û Hem zarokiyê de hina fîşî çêdibin. Bila ew rojên cejnên mayîn li wan nebin nexweşî, sedemên tenduristiya wê. Ji ber dengî dayik û bavên me hay jî hebin, yê baştir bi zarokê me re. Mala te ava. Xerc li bidin. Ziyara asa bikin. Belê. Mala te ava hêjayê me ev gelek gelek girîng e. Tenduristî ji xwe serê her tişî tenduristî ye. Divê meriv hay jê hebe. Doktor Fîkret Înal bû ku bi taybetî Hem di cejnê de divê meriv çi bike, hem zarok, hem jî malbat, hem jî dayik û bav, hem jî em tevahî kîja xwarine divê em bixwin. Baldariya vê yekê jî ji me re got, mala te ava bê hêjayê min. Birakê Recep Tan Yildiz, tu çi ji me re bêjî? Min sira xwe derbas nekir. Tê ka dî jî ka ji me re bêje ma çi dibe? Dengê te xweş. Ser serê me. Ser serê me. Zemanê me heye. Çikarî hewşa me da eman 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 eyşo Çikarî hewşa me da çi derdekî çi kulekî bê derman e. Min xwestî bû bavê neda Eman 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 eyşo Min xwestî bû bavê neda Çi derdekî çi kulekî bê dermana Usîra min tiliyê dabû Eman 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 eyşo Usîra min tiliyê dabû Çi derdekî çi kulekî bê dermana. Saeta te xweş be Recep. Estağfurullah be. Bi taybetî dengê te dengê te gelek gelek xweş e. Ez hêvî dikim evî dengê te her bi dewam be ku îsa sala dawî ye ya konservatuarê ne wisa? Erê, erê. Îsa son e xilas dibe. Yani saleka din xilas dibe. Em sax kin ema Altan dersê me heye inşallah em sax kin. Na na Altan dersê te ji xwe ew ew wek bêjin ewkek e yanî kêfxweşiyek e ku ew tune be ji xwe çênabe. Ama ji te re bêjin. Mekteba me pirê zor e. Yani Wisa nebêje, bêje malim pir zor in. Malimê me jî zor e. Mekteb jî zor e. Em ê xweştir çêbe zanî. Normalde Nabêje malim zor e, malim wî dibîne. Nabêje ders zor e, dibêje malim û ders zor e. Heşt sal in ê têne hene. Ya normal diğer di üniversite dinê geçerin notê wan 50 ye, 50 ye. Normal wirge. Mesela sê dönemê de sê sınava dikin, ê me sınavkê tenê, geçer notê me 70 e. Te yani heftê girt ki navê çi salê tê. Kek Recep, ya rast yani em ji te bawer in, yani em ji te bawer dikin, înşallah wê wisa be. Înşallah saleka din dê mekteba xwe jî xilas bikî. Hêviya me jî ew e. Mala te ava be. Ser xêrê înşallah. Ez gelek spas dikim heval û bi xêr hatin ser çavan re hatin. Bi taybetî bernameyeke gelek xweş bû lê ez dixwazim em bi hevdû re Straneke pêk ve bi hevdu re bêjin. Yeka wisa hereket tê çê dibe? Tamam hazir bikin ez jî xatirê xwe bixwazim. Temaşevanê ji îro Kapsekê çi ez xatirê xwe bixwazim maya bû mav çawa çê dibe hak. Cejna Remezanê bi taybetî li gelê Kurd bi taybetî li gelê Kurd û li gelê hemû Mislimana pîroz bi mimbarekî be. Bi taybetî jî ew gelê me yên bindest ku li Sûriyeyê Her çiqas li nav zikaka, li kolana, li derekî dengê kenê zaroka hebe jî, li derekî jî zarok digirîn. Ev rastiyeka jiyanê ye. Hêvî dikim ev vê şer û pevçûna ku li li Rojhilata Navîn e, li Sûriyê ye, li Iraqê ye, van dera bi xilas bin bi dayî ve îndî ew Rojhilata Navîn bigihîje ew asta xwe ya ya ku berê dengê kenê zaroka ku li nav zikaka belav dibû niha Top û çeke, cebilxane, wek bêjin dengê çeka tê li wê derê. Hêvî ew e ku dengê zaroka, kenê zaroka li wê derê belav bibe. Bi vê wesîle em ê xatir ji we bixwazin bi straneka bi hereket heta bernameyeke dî bibînin xêr û xweşiyê de. Girasê te meleze hawerlî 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 Min dabû ber meqeze cano can can qurban Min dabû ber meqeze Cano can can qurban Ew kî ya rawî tune Hawerlî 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 Ji her du dinya mehrûm e Cano can can qurban Ji her du dinya mehrûm e Cano can can qurban Çepik dest vebîne te. Kirasê te medrûm e, hawerlî, hawerlî, hawerlî Hûrik hûrik medrûm e, cano can. Can qurban horik horik medrûm e Cano can can qurban Ew kî dosta wî tune Hawerlî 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 Ji her du dinya mehrûm e Cano can can qurban Ji her du dinya mehrûm e Cano can can qurban Canê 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 were meydanê.